Ji naverasta meha yeka sala 2018 Tirkiye ji erd û esman dest bi operasyona kontrolkirina bajarê Efrînê û derdora wê kir. Em bi grafîkekê hinek zanyariyan li ser rewşa Efrînê bi giştî û piştî derbasbûna sê salan li ser kontrolkirina wê biwetînin ser ekranê hêjan. Di 18 sêyî sala 2018 piştî derbasbûna 53 rojan ji topbaranên erdî û esmanî Efrîn ji aliyê grûpên ser bi Tirkiye û Tirkiye ve hate kontrolkirin. Wê çaxê 300 şehîdên sivîl lê ketin, 1500 birîndar bûn di nava wan da jin û zarok, serûyî 300 hezaran koçber û derbeder bûn, nîva wan hatine ser axa Başûrê Kurdistanê û heta niha jî gelek lêmane li Şêxan in. Belê. Li Efrînê li sala 2011 197 ya pêkhateyên wê Kurd bûn. Paşî sala 2018 û kontrolkirina wê dagîrkirina wê ji aliyê Tirkiyê ve ev hejmar dakete 35% ya Kurd. An ku 60% zêdetir Kurd li Efrînê kêm bûn, derbeder û aware û koçber bûn. Di vê dema em tê de ne 4600 Ereb lê ne, Hejmara Kurdan jî daketiye 300 hezaran, gelek gelek kêm bûye. Yên ku di nava sê salan de hatine revandin zêdetirî 7 hezaran e. Hezar kes jî heta niha bê ser û şwênin winda ne, kes nizanîtin li ku ne. Di nava wan de pîr û kal, genc û cihêl, bi taybetî jî jin hene. Ji aliyê grûpên çekdar ve hatine revandin. Di zîndanên veşartî de ne, kes jî nizanît çarenivîsa wan hezar kesan çi ye û li ku ye. Ev ên henê yên girtî jî aşkera ji bo berdana wan daxwaza bertîl û pareyan dikin ji malbatên wan. Li vê derê jî behsa wan kavilkarî û wêrankariyên bi serê Efrînê hatîn di navbera sê salan û di dema kontrolkirinê de dikeyn. Ji 60% heta 65 kesan yanî malbatên Kurdan xaniyên wan ji aliyê grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve destê xwe danîne ser. Yanî 60% heta 65 an malên Kurdan ji aliyê wan grûpan ve hatine dagîrkirin û destê xwe daniye ser wana. Cihên dîrokî 45 hatine ji nav birin û xapûrkirin yanî kevir li ser kevirî nehiştiye. Ya din jî 15 goristan hemû hatine xirabkirin ji nav birin weke belgeyek nemîne di destê dîrokê de heya bizanin ev goristane yên Kurda bûne di dema xwe de. 350 gor hatine şikandin di nav wan de yên Kurdên Êzidî hene li derdora Efrînê ev jî ji bo wê yekê ku dîrok neselmîne Kurd li wê navçeyê bûne di demekî de. 20 milyon darên zeytûnan bi giştî li Efrînê hebûne, helbet pêşî vê dagîrkirinê 625 hezar darên zeytûnan li ser destê grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve hatine birîn yan jî şewitandin. Eger ewên ku ev darên zeytûnan hene bertîla nedene artêşa Tirkiyê û grûpên bi ser ve, ew têne tehdîdkirin bi lêbirîn û kuştin û revandin û sizadanê. Ji xeynî wê darên hinaran jî gelek li Efrînê hene ji ber ku navçeyekê kiştûkalî û stratejî gelek gelek giring e. 700 hezar dar hebûne nîva wan jî bi destê grûpên çekdar ew jî hatine birîn û talankirin. Bi vî awayî em behsa Efrînê kirin. Piştî sê salan li ser dagîrkirina wê herî dawî Mesedê dibêjîtin 80% ya Kurdan li Efrînê nemane, reviyane û derbeder bûne. Daxwaz ji Civata Asayişa Navdewletî Neteweyên Yekbûyî dikin bihana Kurdên Efrînê biçin. Demografî bi temamî hatiye guhartin. Vê çaxê xatir ji hewe dixwazim. Êvar baş.